Esasen kavmiyeta menfi û nejatperestii zihniyeteka esra paşî, esra bîst û bîst û yeka de dest pê kiriye û wek hewê yanî bêaqiltiyê însanekî ku aqilê xwe henda bike, ji derevê aqil bifikre ancak van tişta karibe bike. Yani însanekî rabibêje ji her kesî re ew kesê ku ne ji qewmê wî be, ne ji zimanê wî be, bêje ya tu jî ji qewmê min î, ya tu jî Türk î, ya jî tu li dijberî min î. Ya tê Türk bî, ya jî tê xulamtiyê ji min re bikî. Ez hebûna te qebûl nakim, tiştekî wiha tune ye. Ev ya yani zihniyeteke cahiliyeke herî mezin e divê esra me de esra bîst û bîst û yeka de derket. Yani ev ya jî ji ku derê derket? İhtilala Fransa wextê ku çêbû, ew ê çaxê gotin her qewm bira xwe bi xwe îdare bike, nekeve bin tesîra ti qewmekî. û de esil de em zanin yani ew îdeolojî, fikir, sistem, felsefe ê ku ji Ewropa derketine, di serî de ji Fransa her zirarê dane milletê Müslüman. Qewmiyetperestiyê jî zirarê daye wan, laiklikê jî zirar daye, demokrasiyê jî zirar daye, felsefê dinê jî zirar daye wan. Ji ber vî qasî heta dînê İslamê ku heqwasa paqij, heqwasa insana kir însan, ku got mesela Xwedê Teala dibêje estaizu billah ve lekad kerremna benî Adem, me temamê benî Adem, me beşer, însan me wan mukerrem kir. Evana rabûn wê mukerremtiyê wê ewan nimetê İslamê dan alî kî û bi fikra milliyetperestiyê, nejatperestiyê xwedîtî kirin li wan urf û adetê cahilî. Ê Ereba di wexta cahiliyê Ereba de çi hebûn xwedîtî li wê kirin ew ya derxistin pêş, ew ya ji xwe re muqeddes dîtin. Ê Farsa hakeza, ê Tirka ji wexta îtihad û teraqqiyê ve evan tişta ewha kirin. Hat derecekî wiha ku mesela îro di Tirkiyeyê bi sebeb evê nejatperestiyê vê teasuba cahilî Türk tehemmüla Kurda nakin, Kurda qebûl nakin. PKK ku dibêjin jî esas PKK ne ku biye sebeb ji bona vî îşî, ne biye sebebê dijminantiya Kurda û Tirka ji hev dûr e. PKK netîca vî îşî ye. Yani PKK ji xwe örgûteke Marksîst, Leninîst ji bona ku însana bîne ser fikra xwe û li ser wê fikra xwe sîstemekê bide ava kirin. Îja evê mesela nejatperestiya di navbena Tirka û Kurda de jî ew ji bona xwe esas bikartîne îstîsmar dike. Türk dibêjin çi ji Kurda re dibêje eger ku tu Kurd bî tu PKK'yî. Ji PKK re dibêje eger ku tu PKK bî dijminê min î. Bi vî şeklî temamê Kurda çawa dikin? Davêjin hemêza PKK û vî şeklî teva dikin dijmin ji xwe re. Ji ber vî qasî heta derveyê welat yani ji hema ji Tirkiye derkevin nav dewletê Ereba heta dewletê Ewropa ku tu bêjî ez Kurdim ha dibêje yani PKK örgüta Abdullah Öcalan ew jî dijminantiya Tirkiye. Ev ya nejatperest Tirkiye ev ya dikin bi vî hewayê jî belkî darba herî mezin ew li yekîtiya însanê nava Tirkiye dixin, yekîtiya hemwelatiyê nava Tirkiye dixin, dijminantiya biratiya qewma dikin. Ew qewmek Xwedê Teala wan kiriye Müslüman. Yani Kurda tu wextê de tarîxê de ji bona Tirka muşkîle dernexistine. Di temamê herba de jî li kêleka wan sekinîne. Feqet nejatperest Tirka bi sebeb ku wan dijmin îlan kirin, di netîce vê de jî ku PKK derket, ev ya bû sebebê şer di navbena her diya de ez zan dikim ku yani ev tiştê ku van dewrê paşî de, fetra paşî de çê dibe, ji teref hinek însana ve nejatperestê Tirka ku veya xusûsen tînin ziman dibêje çawa tu dibêjî ez Kurdim, çawa tu behsa Kurdistanê dikî û Kurda û Kurdistanê di nav PKK de wextê ku di nîşandan ez zan dikim çimkî wek ew hilbijartin nêzik dibin ji bona ku temamê Kurda dîsa bavêjin hemêza PKK û ew siyasî partiyê ku ji teref PKK ve hatine damezrandin berê wan teva bindin wê derê o cephekî çekin yani dualiya çekin. Aliyekî be Türk, aliyekî be Türk û vî şebî hewê şerteke ve navbena wan ala kulli hal xêr di vî hawî de tune. Hal ew e Reîsê Cumhur
di wextê xwe de di parlamentoyê de di meclisê de beyanatê wî hebûn. Ew wî bi xwe ji endamê parlamentoyê re dibêje dibe harin li zebtê meclisê binarin, divê derê di hûnê bibînin. Yani ew erdnigariya, coğrafya ku Kurd tê de dijîn ji we re tê gotin Kurdistan. Ew coğrafya ku Laz tê de dijîn ji we re tê gotin Lazistan. Ew coğrafya ku Çeçen tê de dijîn ji we re tê gotin Çeçenistan. Yani ev ya tiştekî coğrafî, tiştekî tabiî ye. Fakat mixabin îro ew merhela ku hatiye ew bi xwe îdî li wan gotin de xwe ji bîra kiriye lê xwe dîtin nake her wekî di Tirkiyeyê ev müşkîle tune müşkîla nejatperestiyê tune müşkîla vê cahiliya vê asrê ku tune her tiştî tune qebûl dike û ew jî wek nejatperestekî Tirka mixabin dilê hemalatiyê Kurd dişkîne.